Kongra yekemîn a navneteweyî ya parastina mîrasa madî û ne madî li Reqqa ji aliyê Zanîngeha Şerq û Rêveberiya Xweser ve hate destpêkirin. Bi dehan endam û rêveberên zanîngehê, nûnerên Rêveberiya Xweser û pêkhateyên herêmê beşdarî kongreyê bûne. Her wiha kesayetên ji derve jî dê bi rêya Zoomê beşdar bibin. Ji bo nîşandana mîrasa pêkhateyên Kurd, Ereb, Asûr û Ermen, 4 kon li qada zanîngehê hatine vedan. Di roja yekemîn de mijarên sereke yên wekî bandora şerê çakdarî li deverên şûnewarî, bazirganiya elektronîk a bi milkên çandî li Sûriyê û çend mijarên din ji aliyê pisporan ve têne nîqaşkirin. Li gorî Komîteya Amadekar dê kongre bi berdewamkirina nîqaşan sê rojan dewam bike û bi encamnameyekê jî bi dawî bibe. طبعا بعد نقاش مع الهيئة الإدارية وال. Piştî gotûbêjkirina li gel Desteya Rêveber û Komîteyên Amadekar me ser navê Parastina Mîrasa Madî û Nemadî ji bo Kongreya Navneteweyî hilbijart. Me beriya li darxistina kongreyê komîteyên pispor ava kirin û paşê dest bi xebatên kongreyê kir. Di kongreyê de dê semînerên dewlemend bêne pêşkêşkirin û nîqaş li ser wan bêne kirin. Ji bilî semîneran jî em ê çalakiyên cuda saz bikin. Rêzan.